روج bi roj û distûrê nû yê Sûriyê dibe mijara rojevê û biryare di distûrê nû yê Sûriyê de tevaya pêkhateyan bi awayekî sereke beşdariyê bikin û berpirsarekî Kurd dibêje ku du nûnerên Kurd wê di komîta distûr de beşdar bin û Kurd ji bilî Sûriyayeke federalî û herêmeke Kurdî bi tu tiştekî din razî nabin. İbrahim Biro endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Encûmena Neştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku rejima Esed du rêgiriyê li tîma ku ji aliyê netewîniyegirtî ve hatiye destnîşankirin ji bo nivîsîna distûrê dike. û li Encûmena Ewlehiya Navdewletî jî Welîd el-Muallim wezîrê derveyê Sûriyê pêşîniyar red dike. Her wiha Brahim Biro got jî ku Kurd wê beşdariyê di darîştina destûrê nû yê Sûriyê de bike û endamên Kurdan ku Kamîran Hac û Hewas Egî de dê komîteya nivîsandina destûrê de wê endam bin û Biro da zanîn ku rêkeftina Encûmena Neştîmanî ya Kurd lêgel opozisyona Sûrî ew ku mafên gelê Kurd li Sûriyê li Sûriya nû gerentîkirî bin. Di berdewamiya gotina xwe İbrahim Biro got ku daxwazên Kurdan di distûra nû de ew in ku tekezî li ser wê çendê wê were kirin ku nabe bi tu awayekî navê erebî li ser Sûriyê bimîne û nabe sîstemê desthilatdariya Sûriya komarî be û pêwîst e tevaya mafên gelê Kurd di Sûriya nû de gerentîkirî bin û Sûriyê bibe dewleteke federalî û herêmeke Kurdî têde cih bigire. Her wiha endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Encûmena Neştîmaniya Kurd li Sûriyê got ku ew bi tu awayekî ji daxwazê xwe tenazûlê nakin û li ser van daxwaziyan rêkeftin li gel opozisyona Sûriyê hatiye kirin. Ji aliyê xwe ve Îmad Berho nûnerê Enekesê di Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de ragihandibû ku biryare di dema bê de Kongrê Danûstandinên Cînêvdeh dest pê bike û şandeke Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê beşdariyê têde bike. Her wiha Berho got jî ku her çende şanda Enekesê wê çarçoveya Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de beşdariyê di Cînêvdeh de bike, lê nûnerên Kurd wê projeyeke çareserî ya taybet bi çareserkirina krîza Sûriyê û federaliyetê ji bo Rojavayê Kurdistanê deyne lê sermêza danûstandinan. Nûnerê Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê de Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de eşkere kir ku xala herî girîng di projeya çareseriya şanda Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê nazkirina netewa Kurd e wekû neteweke serbixwe di Sûriyê de.